Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men walah. Behsa baweriya bi qiyametê. Qiyamet heq e wê li me re bibe çi ruhê heye wê ji nû sax bibe. Bi ber erda heşrê diçin top dibin li ber mehkema heq temam kom dibin. Li wî qenc û pîs wê ji hev bên xuya, li heşrê kî ye qenc û kî asî ye. Didin destê wan a kîtaba emel, çi xeyr û çi şer têne derbê bedel. Didin destê rastê heçî qismê baş. Didin destê çepê mirovê nebaş. Dibê nefsî nefsî dikin zar zar ku kes nef'ê nadê kesî hey hewar. Ji xeyrî Xwedê Xaliqê alemê tu kes xwediyê kes nîne ey Ademî. Ji tirs û ji germê ji barê giran ku rojek li heşrê hezar sal li wan ji heybet û tirsa dipirsin li xwe ku her yek diçin ba nebiyê di xwe. Rica xwe dikin ew ji pêxembera. Temam xwe ji wan dûr dikin ey bira, ev in ku rica wan qebûl nekirî, ji wî ew diçin ba yekî dîtirî. Ji Adem û Nûh û Îbrahîm ve tên heta Mûsa, Îsa wiha pê de tên. Ku her yek dibêjin ji me dûr herin, eger çendê em tev de pêxember in. Çiqa ku ji Xwedê hêviya me heye, ji hin emela şermiya me heye. Ku bê hêvî man û diman heyirî. Ji xewfa Xwedê mane der agirî. Di axir Îbrahîm îşaret didê, Herin ba Muhammed hebîbê Xwedê. Ewel ba Xwedê xwediyê qedrê mezin. Ji bo wî Xwedê çi kirî ins û cin. Ji bo wî Xwedê çêkirine felek bi cahê Muhammed xelas bûn gelek. Xwedê gotî lewlake lewlake bes tu nebiya me nedixuliqandî tu kes. Eger îro çare heye ji gotinê, li ba wî heye hûn herin bigihinê. Di piştê ku her kes xwe bîrê dike, Xwedê ferecê nû li wan vedike. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Behsa baweriya bi qiyametê. Melûm şertek ji şertê îmanê ew e ku însan baweriya wî bi roja qiyametê hebe. Wê di vir de jî înşallah wê behsa baweriya bi roja qiyametê ji me re bike. Qiyamet heqe wê li me ra bibe, çi ruhê heye wê ji nû sax bibe. Qiyamet heq a û qiyametê wê li me rabe, çi xwediyê ruh bê, ê ku ruh pê re heya, wê dîse sax bibe. Bi ber erda heşrê diçin top dibin, li ber mehkema heq temam kom dibin. Li ber erda mehşerê, li heşrê însan hemî toplanmîş dibin, temam dicivin têne cem hev û li ber mehkema Xwedê Teala hemî kom dibin. Li wî qenc û pîs wê ji hev bên xuya, li heşrê kî ye qenc û kî asiya. Roja qiyametê li mehşerê însanê qenc û însanê neqenc, ê baş û ê nebaş wê ji hev werne xuyakirin. Didin destê wana kîtaba emel, çi xeyr û çi şer têne der bê bedel. Kîtaba emelê me yê ku me kirî roja qiyametê wê bidine ma, ku me xêr kiribê me baş kiribê wê mukafatê me xêr bê, ku em neqenc jî bin nebaş bin wê cezayê me jî şer bê meazallah. Didin destê rastê heçî qismê baş, didin destê çepê mirovê nebaş. Însanê qenc, însanê baş, kîtaba wa destê rastê didine wan û însanê nebaş jî, însanê neqenc jî kîtaba wa ya emelan di destê çepê wê bidine wan. Dibê nefsî nefsî dikin zarezar ku kes nef'ê nadê kesî hey hewar. Her kes dibêje nefsî nefsî yanî ez xwe difikirim, ez dixwazim ku ez herime cennetê, ez dixwazim ka aqîbeta min çi ye ez vê bielimim. Her kes li nefsa xwe dipirsê. Her kes zarezara wan a û ti kes menfeetê nade ti kesî. Ji xeyrî Xwedê Xaliqê alemê tu kes xwed yê kes nîne ey Ademê. Ji xeyrî Xwedê Teala Xaliqê alemê ya ku alem hemî çêkiriya Ji xeyrî wî ti kes xweyîtiyê li ti kesî nake. Sadece Xweda Azze we Celle xweyiyê me ya, roja qiyametê kesek li hevdu jî nameyzênin. Ji tirs û ji germê ji barê giran ku rojek li heşrê hezar sal li wan. Ji wê tirsê û ji germayiyê germa rojê a tavê, ji wî barê giran û ku li wê dinyayê rojek bi hezar saliya ev qasî tirs, ev qasî germayî wî çaxî li ser insana ya. Ji heybet û tirsa dipirsin li xwe ku her yek diçin ba nebiyê di xwe. Ji wê heybetê û ji wê tirsê însan li halê xwe dimînine heyirî û li halê xwe dipirsin, her însan her ummet diçine cem pêxemberê xwe. Rica xwe dikin ew ji pêxembera, temam xwe ji wan dûr dikin ey bira. Ev însan diçine ba pêxemberê xwe, bê ey pêxemberê ma me ji vî halî xilas bika, ji vî halî zor û zehmet em dixwazin ku tu me xilas bikê, lê belê hemî pêxember jî wana ji xwe dûr dikin, Dibêjin em nikarin we ji vî halî xilas bikin. Ev ê ku rîca wan qebûl nekirî, ji wê ew diçon ba yekî dîtirî. Însan diçine ba pêxemberekî, ew pêxember wextê ku rîcaa wan qebûl nake, dibêje ez nikarim li we şefaetê bikim. Însan diçine ba pêxemberekî dî. Ji Adem û Nûh û Îbrahîm ve tên heta Mûsa, Îsa wiha pê de tên. Ewil diçine ba Hezretî Adem eleyhîsselam, ew dibêje ez nikarim şefaetê li we bikim. Piştî wê diçine ba Hezretî Nûh û Hezretî Îbrahîm û Hezretî Mûsa, piştî wê jî diçin ba Hezretî Îsa eleyhîsselam. Ku her yek dibêjin ji me dûr herin, eger çendê em tev de pêxemberin. Her yek ji wa pêxembera dibêjê, erê çiqas ku em pêxember in jî, lê belê em nikarin we ji vî halî xelas bikin. Çiqa ku ji Xwedê hêviya me heye, ji hin emela şermiya me heye. Erê çiqa em ji Xwedê Teala hêvîdar in, em tiştekî wextê ku em duakekî bikin Xwedê Tealayê wê qebûl dike, lê belê hinek emelê me hene em ji wan şermê dikin, Em eyb dikin bi wa emelê xwe her ne huzûra Xwedê Teala. Ku bê hêvî man û di man heyirî, ji xewfa Xwedê mane der agirî. Ku însan bê hêvî dimînin, dimînine heyirî û ji tirsa agir û ji wê tirsa Xwedê Teala di wî halî de dimînin. Di axir Îbrahîm îşaret didê herin ba Muhammed Hebîbê Xwedê. Di axir de Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam îşaretê didê wan însana dibêjê herne ba Muhammed eleyhîsselatu wesselam. Ewel ba Xwedê xwedî qedrê mezin. Ji bo wî Xwedê çê kirî ins û cin. Ew Muhammed aleyhî selatu weselam qedr û qîmetê wî li cem Xwedê Teala mezin a. Xweda Ezze we Celle ev însan û cin hemî ji bo wî çêkirina. Ji bo wî Xwedê çê kirine felek. Bi cahê Muhammed xelas bûn gelek. Xweda Ezze we Celle ev kaînat, ev felek hemî bi xatirê Pêxember aleyhî selatu we selam çêkirina û gelek jî bi xatirê Muhammed aleyhî selatu we selam xilas dibin. Xwedê gotî lewla ke lewla ke bes. Tu nebiya me nedixuliqandî tu kes. Xwedê Teala dibêje ey Muhammed aleyhî selatu weselam eger tu tunebana me ev felek, ev dinya me ti kes çê nedikir, me hemî ji boy xatirê te çêkirina. Eger îro çare heye ji gotinê li ba wî heye hûn herin bigihinê. Eger îro di gotinê de hêvî hebê, rîca hebê, umîd hebê hûn herine ba Muhammed aleyhî selatu weselam xwe bigihêne wî, Ew ê we ji vî halî xelas bike. Di piştî ku her kes xwe bîrê dike, Xwedê ferecê nû li wan ve dike. Di piştî ku însan hemî xwe ji bîr dikin, nakevine derdê xwe de, hemî dixwazin ku ji vê halî xilas bibin, Xweda Ezze we Celle beriyê ferehbûnê li wan divekê. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.